Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Em behsa çi de bûn? Ji Riyadu Salihînê behsa ziyareta serdana mirovê qenc. Însanê qenc û herê serdana wa bi wara hebatiyê bike. Erê Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêje çi? La tusahib illa mumînen. Hevatiyê neke illa bawermendekî re hevatiyê bika. Ve la yakul taameke illa teqiyyun. Û bila Kes xwarina te nexwe jî însanê teqwadar pê va. Yanî bila hevatiyê bi qencan re bike, hevatiyê bi teqwadaran re bike, nebena ew xwarina te bixwe. Tu bi kê re rabê rûnê, ew ê xwarina te bixwe. Yanî bila xwarina te bi devê xiraba ba, bi devê zalima ba, bila neçê. Bila devê qenca herê. Ê tu bi kê re rabê rûnê? Te herê ser qehwa û masa qumarê perê te bi devê wa qumarbaza û ereqbixwara û tarikselata li mêj nakin. Exleb va qehwa ev qehwê bajar û filan mêvan miletê wana li mêj nake. Diçin ji piyan mîz dikin. Tuwaleteke di wir de ye exleb wê li wê de diçin ji piyan mîz dikin. A ehlê ne ne ehlê mêjê ne. Go ehlê mêjê bê. Wilo şipiya mîz nake. Arê. Ji Ebu Hureyre Xwedê jê razî bê Pêxember aleyhissalatu vesselam gotiya Er-reculu ala dînî xelîlîhî. Şexsek, zilamek li ser dînê hevalê xwe ye. Hevalê wî çilo bê ew jî Yê weke wî bê. De naxwe felyanzur ehedukum bila yek ji we mêzênê men yuxalîlu ka hevaltiyê bi kê re dikê. Mêzêne te hevaltiyê bi kê re bikê tê li ser dînê wî. Erê. Yanî maneya wî çi ya? Ew wî çilo bê tu jî weke wî bê. Ji Ebû Mûsa ya Eş'arî Xwedê jê razî bê bê Pêxember aleyhissalatu vesselam gotiye El mer'u ma'a men ehebba. Şexs bi wî kesê ku hejê dikê rê. Te hej kê bikitî bi wî rê. Yanî te hej kê kir, tu jî bûyîre tê hesêbê. Roja qiyametê tê bûyîre bê. Di rîwayetekê de ji pêxember hate pirsîn, Qîle linnebî sallallahu aleyhi ve sellem, got, Erreculu yuhibbul qewma, Zilamek heye hej komelekê, hej qewmekî dike lê wele ma yelheq bîhim, naçê nav wa, xwe nagihênê wa, yanî dilê wî bi wa be ya, dilê wî bi ser wa be ya, hej wana dike lê ti carî naçê nav wa, ma çilo ye? Yanî ev çawa yanî guneh ne guneh qala pêxember got el mer'u ma'a men ehabba şexs bi wî kesê ku hejê dikê rê te hej kê bikê tu jî bi wî re tê hesêbê tu neçê nav wî. Weke niha miletê me axleb hej kê dikê hej va mutirba te ji va bê sanatçî lo hej sanatçî ya û vanê sîpor ê bi sîporcî û vanê ehlê va dîzî filîmî ya, va şerqîcî ya, va sînemacî ya, va filan a. Evane sinetê wa hemû sinetê xêrî îslamî ne. Evanê sanatçî, evanê şerqîcî, evanê kilambêj, dengbêj, vanê mutirb, ê gol kemaçê dixin. Di wan daweta de, di wan govenda de kilamên fehş bêhçe hene. Bi sedan zilam û pîrek nav hev de direqisin û awê mitir dirajê kemaça xwe û diçe ber wa û her tiştê fehşatiyê dibêje û ew xweyiyê wa pîreka jî weke deyyûza bênamûsa li wê dirê û pîrekê wa xweşbêr wî miletî ve dihejênin û pozê wa naşiltê xîret wa nakevê. Ji vî meslekî pîstir nîne. Avanê ku sîporcî ne. Bi sîporê Muhammed, sîpora wa sinetê wa hemû qumar e. Û îçkê vedixwin, bîrayê vedixwin, her texlîtê xirabiyê dikin, faîzê, qumara. Va sanatçiya, va şerqîciya. Vanê got dîzî filîma de dileyîzin. Her fiîlê pîs tê de dine nîşana weke qenalîzasyonê ne. Welew tu ne neçê nav wa, tu neçê nav komela wa, tu neçê nav civata wa, tu neçê nav daweta wa lê got dilê te yî bi ser wa vebe, tu jî biwarê. Got qasiya şikera, Pêxember aleyhissalatu vesselam gotiye. Dîsa Enes Xwedê jê razî bê dibe yekî E'rabî, yekî koçer ji Pêxember re got, got ma qiyamet kengî ya? Ya Resûlê Xwedê qiyamet kengî ya? Pêxember jê re got, ma te çi jê re hazir kiriye? Ma e'dedte leha? Ka bêje bê ma te çi jê re hazir kiriye? Ya muhîm ev e. Te çi ji qiyametê re hazir kiriye? Wî yê E'rabî got, Qale got, Hubbellahi ve Resûlî hejêkirina Xwedê û Resûl min jê re hazir kiriye. Yanî ez hej Xweda û Resûlê wî dikim. Îdî pêxember jî got enta maa men ehbebta tu jî hez kê bikî tu barî. Îdî hezjêkirin çi ya? Hezjêkirin îdî ayeteke din wê dibêje. Dibê în kuntum tuhibbunallah bibêje heger hûn hez Xuda dikin Yuhibbukumullah. Fettebîûnî bibine tabi'ê min yuhbîbkumullah wê Xwedê jî hejo bike. Yanî elamet û nîşanê hejêkirinê çi ya? Got tu li wî bişopênî, tu li pey wî herî, wî teqîb bikê, tu weke wî bikê bo hejêkirin. Gava tu biya wî nekê, tu li ser şopa wî nemeşî, tu bê ez hejê dikim na. Mesela em miletê ma belkî di heyata xwe de me sanatçî nedîtina. Û ma ev futbolcî û şerqîcî jî me nedîtina. Lê ana telefonê me de û di malê me de televîzyonê me de em 24 saete ne li wa sanatçiya û li dizî fîlîmê wa û şerqiyê wa û top û maça wa û qumara wa û dansê wa û kilamê wa 24 saete em na guhdarî nakin nahisênin. Me dem hecwa digot te hecwa nekiribana te li wa guhdarî nedikir te hecwa nekiribana te qiyafetê xwe weke wayê lê nedikir te hecwa nekiribana te pora serê xwe te te nekire wî şeklî da şeklê pora xwe reha xwe cilê xwe te weke wî lê nedikir ê ana xortê ma qîzê ma keçê ma ya avê sanatçî dûvekî jî bi xwe vekir avanê dûvekî bi xwe vekir. Ha. Abi ne sanatçı? Şixwe şixwe gere hoj vane nebe sanatçı. Sanatkar. Yani go sinatekî bikin. Ema sinat go sinatekî qenc bikin. Go tiştekî qenc bikin go menfiata dünya û axiretê tê de hebe ha sinatkar. E wê şerqiyekî çêke, wê qilîbekî çêke hemû fahşeya, hemû dansozin muttirbin, qehbikin wê tê de bireqsin. Ew dêzî fîlmî hemû fehşayiya û tazîtiya û qumarê wî çiya ka çi sineet di vir de heye. Ger em ji vane nebê sineetkar. Evane bêedeb in. Bêheya ne. Şerm û fêhîtî li ser wan nîne. Wa fî riwayet lehuma gotiye ma adete leha ma adetu leha ew ê arabî got min ji hazirî ji qiyametê re nekirî min kesîri selatî wela sewmin wela sedeqetin yanî li mêjê min ne zehf in. Wilo sinetê zêde, rojiya zêde, sedeqê zêde min nekirina. Lê welakinî uhîbullahe we resûluh. Belê min ferzê xwe kirina. Lê li mêjê zêde, rojiya zêde, sedeqê zêde ê sinet min nekirina. Lê belê ez hej Xwedê û Resûlê wî dikim. Îdî Pêxember aleyhisselam got tu jî bi warê yî. Ji kurê Mesûd Xwedê jê razî bê dibê zilamek hate ba Pêxember got ya Resûlê Xwedê. Ka tu çi dibêjê derheqê zilamekî ku heşt qewmekî dikê lê wele ma yelheq bihim lê naçê nav wan. Pêxember got, El mer'u ma'a men ehebba, kî hez kê bike yî bi warê ya. Ebu Hureyre dibê Pêxember aleyhissalatu vesselam gotiye, En nasu maadinu, însan ji hin maden in. Weke madena zêr û zîv. Dibê çilo madena zêr heye, madena zîv heye. Însan jî maden in, ê qenc hene yanî. Xiyarhum fil cahiliyetî, xiyarhum fil îslamî, qencê wayê di dewra cehaletê de, dîsa qencê wan e di dewra îslamê de, îza feqûhû, wextê ku bûne zanayê dînê xwe, wextê ku bi şertê dînê xwe zanê yanî feqeh bin, alimê dînê xwe bin. Ha di dewra cehaletê de beriya ku misilman bibê, qedr û qîmetekî wî hebû. Mesela meznê serokê eşîra xwe bû. Qedr û qîmetek dest pê re hebû, rutbeke wî, meqamekî wî hebû. Gava misilman bibêje em ê dîsa wî qedr û qîmetî bidrê na, em ê dîsa wê serokatiyê, wê rutbê, wê wezîfê dinê de lê bi şertê îza feqûhû wextê ku bû zana, zanayê dînê xwe. Û wel erwahu cunûdun û ruh jî eskerine mucennedetun ku hevdû digirin. Fema tearefe minha eskerê ku hevdû nas bike î'telefa wê sebra wan be hevdû werê lê wema tenekere minha ê ku wilo jev aciz bin îxtelefa wê îxtîlafê bike. Yanî manaya wê çi ya? Yanî dibê filan kesê henê parçeyê wan hevdû girtî. Yanî mesela yekî ehlê qehwê ye avê he jî ehlê qehwê ye. Yanî gava çav hevdû dikevin hema diştexaliya ewil de di hereketa xwe ya ewil de hevdû fêm dikin ku evana de hebê weke hev. Ev ê ehlê cim'etê ev jî ehlê cim'etê ehlê limêjê rojiyê ya gava hevdû dibînin sebra wa bi hev tê. Yanî erwah jî cunûd in, esker in. Têbê çawa di dinyayê de her ordî, her dewletekê ordî ke wê hebê heye gava ew ordî. Eskerê hevdû bin yê ew esker hemû yê eynî ordiyê bin yê eynî dewletê bin tedî keyfa we hat. Hevdû nas kirin. Lê wextê ku yê muxalifê hevdû bin tedî çi dikin? Îxtîlafê dikin. Dîsa ji Useyrê kurê Emir navekî wî û hinek jî bê ji kurê Cabir dibê Umerê kurê Xettab di dewra xelîfetîtiya xwe de îza ete aleyhi emdadu ehlil Yemen wadê ku eskerê ehlê Yemenê dihatin ji wan pirsî digot ma Uweysê kurê Amir yanî behsa Uweysulqeranî dike. Uweysê kurê Amir di nav we de ye an no? Hê ev Uweysulqeran di wextê pêxember de bû lê pêxember nedîtibû û îman pê anîbû. Tamam. Yanî di zemanê pêxember de bû. Îman bi pêxember anîbû lê pêxember nedîtibû. Îdî jê re nayê gotin sehabî. Heta ku yek bibe sehabî gereka di wextê wî de bê û wî dîtibê, li civata wî rûniştibê û îman pê anîbê û li ser îmanê jî miribê. Êdî ev Uweys erê di wextê wî de bû, îman jî pê anîbû lê ji ber ku wî nedîtibû, pê re nenûniştibû, jê re nayê gotin sehabî, tê gotin tabiîn, yanî ê ku eshabî dîtin. Wana hezna me kî ji ehlê Yemenê hatibana, Hezretî Umer dipirsî digot ma Uweysî di nav we de ye? Wana hezna heta ku rojekê leqay Uweys hat, got ma tu Uweysê kurê Amirî? Got belê. Got ma tî ji Muradê, bajarê Muradiyayê û min Qeren in, tî ji Qerenê yî, qebîla Qereniyayê? Got belê. Inê Uweysulqeren. Feqale got bê fekane bîka barasun ma ê berê êşa te ya barasê hebû û tu jê rehet bûyî ji xênî şûna weka perekî zîvî di laşê te de êşa barasê pê ketibû jê rehet bûa lê dewsa perekî zîvî tê de maye got belê. Got ma dêke te heya? Got belê. Got na xwe milev nîşanê wî dibêje Pêxember aleyhissalatu vesselam nîşanê wî Uweysî ji eshabiyê xwe re gotiye. Gotiye yekî hal û hal û hal û heya. Êdî Hezretî Umer jî jê re got min ji pêxemberê Xuda bihîstiye. Digot wê Uweysê kurê Amir were cem we bi eskerê ehlê Yemenê re. Ji qebîla Muradiya ye, peyrê ji Qerenê ye û êşeke wî ya beresê hebû, jê re hed bûya, ji xênî şûna dirhemekî û dêhke wî heye û ji wê diya xwe re jî îqenca, hengî wilo îqenca, heger ji Xwedê tiştekî bixwazê, lew aqsema alallahî le eberrehu, wê Xwe Teala sonda wî, dua wî bê sêrî wê qebûl bike. Heger tu karibê. Tu dua jê bixwazê ku ji te re teleba efwê bike, bike yanî te firset dît, te wî zetim kir, tu karibê dua jê bixwazê, hêviya dua jê bike. Êdî dena xwe min ji pêxember wilo bihîste te tu jî ka ji min re teleba efwa gunehê min ji Xwedê bike. Rabû Uweys Zulqerenî jî teleba efwa guneha kir ku Xwedê te efw bike. Umer jê re got ma tê herê kû dê? Got ez ê herime Kûfayê. Ê ku di nava ez ê mektûbekê, nameyekê ji te re nivîsênim ji waliyê Kufayê re deqena here vê mektûba min bide destê amilê wê yê ser serê wan bide waliyê wê deqena weka qencikê bi te bike te xizmetekê ji te re bike. Qale Uweys got, Ekûnu fî xebra'in nasî, got ez î di nav toza însana de bim, ehebbu îleyya, bêhtir ez hecê dikim. Na naxwazim ku ewlo nav û dengê min li cem seroka û mezina û waliya çê bibe, yanî ez bime, ez herime cem wana. Bila ez jî însanekî wilo nexuyayî bim. Ez naxwazim xwe bidime eşkerekirin. Qala got, Felemma kane min el-am el-muqbil, îdî bû sala dî, Hacca racul min eşrafihim, îdî zilamekî ji eşrafê wana, ew jî serokekî wa bû, hat leqayê Umer hat. Îdî Umer jî pirsa Uweys jê kir got ma Uweysulqerenî nav we de ya? Feqale got terektuhu, got wela wextê ku ez hatim rassel beytî, mala wî kevnik bû, mala wî rizî bû, qelîlel metaî, xwarina wî hindik bû. Yanî goy zehmî şerpeze bû. Evî serokê wî qebîlê behsa Uweysî dike dibê wela Uweysî zêde zêde şerpeze bû. Qala got sem îdî Umer jê re got semîtu Resûlullah sallam yeqûlu. Min jî ji pêxember bihîstê digot wê bi ser we de Uweys werê, Uweysê kurê Amir bi emdadê ehlê Yemenê re, yanî vayê ku ji Yemenê tên û ji qebîla Muradiya ye, pey de ji qebîla Qereniya ye, wê êşa beresê lê heye, jê rehet bûye ji xênî şûna pîlikî zîvî û dêke wî heye û ji diya xwe re jî zaf qenc e, heger tiştekî ji Xwedê bixwazê wê Xwedê dua wî qebûl bike, heger hûn karibin dua jê bixwazin hêviya dua jê bikin. Rabû îdî Umer ji vî zilamî re got, ew jî feata Uweysen, îdî gava vegera çû welatê xwe leqayê Uweys hat, got ka ji min re dua bike. Uweys jê re got bi heyra tu nû ji hecê hatiya, ente tu ehdesu ehden bî seferin, tu ji nû tu sefereke nû hatiya, tu yî qencî, tu ji min re dua bike. Got erê. Got ma qey tu leqayê îdî Uweys jê re got got ma tu leqayê Umer hatî, got belê. Got erê ev Umer ji te re gotiya. Erê, rabû îdî Uweysûlqerenî jê re dua kir û fefetîne lehu nnasu û îdî însan pê hesiyan ku yekî qenc e û fenteleqa ala wecî û însan îdî bi ser de hatin. Heta niha kesî nizanîbû yekî wilo yî qenc e. Ava yanî beze Pêxember aleyhîsselatu wesselam pesnê vî însanî daya, Hezretî Umer jî beze xwe gihandiyê de û ji bayê dî re jî got yê ku pê hesiyan çûne cemê. Yanî însanê qenc em jî qesda wa bikin înşallah belkî ji me re dua bikin duayê wa qebûl bibin. Wa fî rîwayetin li Muslim eyden ji Useyrê kurê Cabir dibê ehlê Kufayê hatine ba Umer Xwedê jê razî bê û zilamekî hebû yesxuru bî Uweysin. Di nav wan de zilamek hebû henekê xwe bi Uweys dikir yanî bi Uweys weka rezîleke şerpezeke. Umer jê re got, Hel hahuna ehedun minel qereniyîna? Got, Ma hinekê qebîlê Qerenî jî li vir hene an no? Zilamek hat got, Belê. Umer jê re got, Got Pêxember aleyhîsselatu wesselam gotiye, Zilamekê bi ser we de were ji ehlê Yemenê, navê wî Uweys e. Li Yemenê ji dêk kewî pê ve kesî dînîna. Êşa wî ya barasê pê ve hebû, êşeke wilo laşê wa spî dibê. Û Xwedê dua ji Xwedê kiriye, Xwedê ew nexweşiya wî biriya, ji xênî şûna pîlikî maya yan şûna dirhemekî, de heger kî ji we leqayî we werê, leqayî wî werê, bila teleba efwa xwe jê, efwa guneyê xwe bila jê bike, yanî bila dua bike, bila ji we re teleba efwa gunehê we ji Xwedê bike. Û dîsa di rîwayeteke dî de ji Umer qal bê, Innî semî'tu Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem ji Pêxember bîstî yeqûlu inne xeyre tabi'în, Qencê tabiîna yanî ê ku pey eshabîyan a, eshabî dîtibin kî ne, zilamekî wilo navê wî Uweys a, deke wî hebû û nexweşiya berasê pê bûbû, herne cemê bila ji we re dua bike, teleba efwa gunehê we ji Xwedê bike. Dîsa Umerê kurê Xetab dibê, Min destûr ji pêxember xwest ji bo ku ez herime umreyê. Pêxember izna min da, goya Umer got here û ji min re got, Ey birako me jî di duayê xwe de ji bîr neke. Pêxember ji Umer re dibêje bê birako me jî di duayê xwe de ji bîr neke. Êdî Umer dibê, Pêxember kelîmeke wilo ji min re got, hengî keyfa min pê hat, a naxwazim ku ji têla wê kelîmê dinya hemû a min bane. Yanî got bê bila dinya hemû a te bê an ev kelîme, bila ev kelîme bê weke bi vê keyfxweş bûm, ez bi dana dinyayê sahî ez keyfxweş nebûma. Wa fî riwayetin qale, Eşrikne ya uxeyye fî duayike, ey birakew, ez birako, me jî bike şirîkê duayê xwe da. Ez Pêxember aleyhîsselatu wesselam pêxemberê Xuda ye, ji Umer re dibêje bê me duayê xwe de ji bîr neke. Ji kurê Umer Xwedê jê razî bû bê Pêxember aleyhîsselatu wesselam diçû ziyaretiya Qubayê. Quba ev devera ku eshabî tê de ê mirî hatibûne veşartin. Cana bi siwarî diçû Qubayê, cana bi peyatî çû. Du rik'et nimêj wê dê dikirin û dihate mescid. Nalo ev Quba ne ew Beqî navê wê mezelekî cihê mezela bû. Quba ew mizgefta ewil ê gundekî nêzî Medînê ye. Mizgefta ewil e ku li wê dê ava kirine û nimêja înê li wir kirine. Diçû mizgefta Qubayê her sebt. Bi cana siwarî çû, cana peyatî çû û li wê dê du rik'et nimêj dikir û kurê Umer jî wilo dikir. Yanî ji bo ku Pêxember aleyhîsselatu wesselam wilo kiriya, îdî kurê Umer jî gelek caran piştî wefata Pêxember re. Tu çû ziyaretiya wê derê. Mesela ew der devereke bi qîmet a ma herî. Yanî deverê wilo bi qîmet em jî herin ziyaretiya wan a, em neçine deverê ê bê ka me hene vê parqa henê. Lê ew parq hemû cihê gunah e. Ka me hene vê pîlaja henê. Birmaçê. Em hene vê maçê, em hene filan deverê, bêvan deverê, hemû deverê guneh. Ya here deverê qenc. Çima tê çê deverê guneh? Wa axiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin. Daxwaza me herî dawî ev e hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rabbê alemîn.